Ji ekranên Jin TV ev dem û hemû demên we baş bin bînerên hêja bi xelekek nû ji bernameya Dengê Kolanan em li pêşberî we ne. Bînerên hêja ji bo qebûlkirina statoya YPJ û naskirina wê li tevahî cîhanê rêze çalakî hene, bang hene û peyam hene. Li Rojavayê Kurdistanê jî ev demek e ku Platforma Çalakiyên Hevbeş a Jinan li Rojavayê Kurdistanê li vê derê kampanyaya Em Hemû YPJ ne daye destpêkirin û ev kampanya ji Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û niha jî bûye kampanyayekî cîhanî ku her roj bi sedan jinên siyasetmedar, hiqûqnas û hemû jin tevlî vê kampanyayê dibin bînerên me. Li Rojavayê Kurdistanê jî hîna jî çalakî bi hemû hêza xwe dewam dikin. Di vê demê de jî Hîlala Zêrîn li Rojavayê Kurdistanê rêza çalakiyên xwe daye destpêkirin û bi taybet îro jî em li pêşangeha wêneyan a Hîlala Zêrîn li bajarê Qamişloyê ne. Li vê derê di her wêneyekê de, di her xêzkirinekê de çîrokeke têkoşînê û berxwedanê ya şervanên YPJ'ê heye. Em ê derbasî pêşangehê bibin, nêrînên jinan jî bigirin û peyamên wan li gel we parve bikin. Niha jî xeleka me dest pê dike. Merhaba ya de çawa ye? Saxiya we, sax bin Rabbim. Navê te bixêr? Navê min Reday. Ser çava. Hûn ji ku derê îro hatine vê derê pêşangehê? Ji Amûdê me hatin û dayika Şehîd Lewend im. Ser her du çava yadê tu bi xêr hatî. Yadê em dixwazin niha ji we bipirsin îro we ji Amûdê berê xwe daye vir Qamişlo ji bo hûn li vê beşdarî vê pêşangehê bibin. Ev pêşangeh ji xwe ji bo piştgiriya YPJ'ê hatiye vekirin. Hûn jî wek dayikên Rojavayê Kurdistanê ên ku we bedel dane. Ji bo piştgiriya YPJ'ê hûn îro çi dibêjin, li vê derê hûn çi peyamê didin? Ê wala em ji bajarê Amûdê me berê xwe dayî Qamişlo. Ev mareda ser navê YPJ'ê çêbûyî û mareda Hêlîna Zêrîn. Em gelekî pîroz dibînin, serkeftî dibînin û em jî piştgiriya YPJ'ê wek dayikê şehîda dikin. Ez wek xweşkek şehîda me, ez wek pîrkek şehîda me, ez yanî ez dayikek şehîda me. Ez jî dixwazim YPJa me ked û te'b û şehîdanî ber vî gelî, ber vî vê Kurdistanê, vê axê, vî miletî yanî gelek YPJa me jî şehîd ket, xwe fîda kir, xwe întîhar kir di şera de, şerê hecîn, şerê dêrê, evanê din YPJê wek xurtê zilam wek YPKê şerê xwe kir. Yanî wek YPKê şerê xwe kir. Û pîrek jin ji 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 yanî şer rizgar kirin. Ew wexta me wan dîtin dîmenê wan çentê wan li piyê wan bû, ava wan jî destê wan de bû. Ew zarokê ereba vanê din ji ber mesen dewletê baz dan yanî zor li wan jî hat. Ew ava xwe du gul tê de bûn dixistin devê wan didan wan zarokana. Ji bonî xatirê jiyana wan serkeftî bi û aram bi û cîkî. Mirovahiyê diparêzin, însanetiyê diparêzin yanî. Mirovahiyê, însanetiyê diparêzin fi'len wilo ye. Em jî îro ro dixwazin wek dayikê şehîda, wek YPJ'ê, keçika min jî YPJ'ê bû, a lawkê min û hin qomîtan bû, hin her tişt bû, jêhatî bû. Ev hey disê me ew jî şehîd ketî, ew jî YPJ'ê bû û ez jî dixwazim YPJ'a me Cê xwe bigire di vê hikûmeta Sûrî de û ji heqê wê heqê wê cê xwe bigire ew jî hêzek bi qewet in û hêzek wek hêza YPK'ê ye û em dixwazin yanî heqê wê jî tê de hebe yanî wan qebûl bike yanî. Çima qebûl nakin yanî? Çima qebûl nakin yanî jina şikil am qebûl nakin. Jinê me ne wek ne wek wan jinêk dibe yanî partiyek berê hatin sîstema berê hatin îro ro Yanî jinê me jî bûne wek zilama, ser di bavanê, ser doçkanê, ser yanî ser her tiştî ne xwe yanî wek xorta ew jî dihesibîne û hêza wan ji wan e û qeweta wan ji wan e û ew jî dixwazin serkeftî bi di nav miletê xwe de, di beledê xwe de aram bin. Em dixwazin ew jî qebûl bibe di vê hikûmeta Sûrî de wan qebûl bike yanî heqê wan jî heye. Wan jî şehîd da, wan jî ked da, wan jî te'b da. Serkeftin bi ji we re. Kedê herî dawî gotinekê ji bo YPJ'ê tê çi bêjî ji wan re? Gotina YPJ'ê ez dixwazim yanî yanî em yanî YPJ'ê her tişt ji me re kir. YPJ'ê yanî her bajar rizgar kir, pişta her jinê girt, îro ro em jî mê pişta wan bigirin, em jî dixwazin di di vê sîstema de û di vê sîstema neh de û di vê Sûriya neh de cê xwe tê de bigirin. Cê wan heqê wan heye, yanî ji heqê wan e cê xwe tê de bigirin û wan qebûl bikin. Ez van dewleta giştî jî dikim, bira ser bisekinin, YPJ'ê jî qebûl bikin. Serkeftin. Gelek spas ji bo te yadê saet xweş. Saeta we jî xweş serkeftin ji we. Merheba yadê çawa ye? Çawa sax bi Rabbî. Navê te bi xêr? Mesûda Ezîz Brahîm. Ser erd û çava yadê hûn ji ku derê hatine vir? Ji Amûdê hatine. Hûn jî ji Amûdê hatine. Baş e yadê. Îro we çima berê xwe dayî vê derê? Li vir pêşangeha ji bo piştgiriya YPJ'ê heye. Tu jî wek dayîkekê îro li Rojavayê Kurdistanê Tu çawa piştgirî dide YPJ'ê? Çima tu piştgirî dide YPJ'ê? YPJ hêza me yî, qeweta me yî, hebûna me yî, çanda me yî, her tişt yanî ye. Em bi YPJ'ê xuyanî jî dibin ji ber ku jin in. Jin bi jinê xuyanî dibin ji ber ku jin qeweta wê pir e, hêza wê heyî. Qeweta YPJ'ê a jinê heyî. Ji ber wilo dijmin jî tim û daîm ji jinê hesab dike. Ji bo wilo tim û daîm jinê hedef digire. Ji bo ku em karibin YPJa xwe xurt bikin, ew dibêjin YPJê qebûl nakin. Na, YPJ wê hebe. Ê ku me qebûl neke em jî wan qebûl nakin. Ji ber ku YPJ wê hebe, ji ber ku hêza YPJê ser rê erdê gelkî xurt e, ji ber ku DAIŞ têk biriye, têk çûye bi hêza YPJê. YPJê DAIŞ ji holê rakir. Ahna dîs dixwazin hêza me bişkîn, ev destkeftiyê destê me de ji destê me derxînin. Em tu car û tu car em destkeftiyê xwe nadin destê dijmin û em vê hêza ketkî destê me de em bernadin. Em ji dijmin re dibê em ê tim hebin wê YPJ'ê ser piya bi, wê tim û daîm stiriyê çavê neyara bi. Em ê tim û daîm pişta YPJ'a xwe bin, pişta şehîdê xwe û şervanê xwe bin û em ê tim û daîm wan xurt bikin. Ge em piştgiriya wan bikin wê ew jî xurt bibin. Em bi wan hene ew jî bi me hene. Ji ber ku em giş YPJ'ê ne, YPJ'ê ne tenê yanî em hemî YPJ'ê ne. Vera nas bike ku jin hemî YPJ'ê ye. Em ê tim û daîm li ser piya bin, em ê em ê çavê dijmin derxînin. Yanî te got em ê çavê dijmin derxînin. Bi rastî jî te qalê kir ku YPJ çiqas bedel daye, hebûna YPJ'ê çiqas girîng e. Ji bona vê jî niha divê jin hemû jin li cîhanê tevahî Çawa ew jî tevlî vê pêngavê bibin, çawa ew jî piştgirî bidin YPJ'ê, çawa xwedî li YPJ'ê derkevin? Em bi hêvî ne, em dengê xwe digihînin hemû kesî ku piştgiriya YPJ'ê bikin. Hemû bera van kin bêm YPJ'ê ne. Em ê piştgiriya YPJ'a xwe bikin heya nuqta xwîn canê me hebe. Ji ber ku YPJ'ê ne hindik e. YPJ'ê çand e, ziman e, hebûn e, her tişt yanî em ê tim û dayim em van hemû kesî dikin ku dewletê dinyayê gişî çi kurd li ku hebe ku piştgiriya YPJ'ê bike ji bo YPJ'ê hêza yê xurt bibe, ji bo li ber xwe bide ku zora dijmin bibe. Em ê tim û dayim li kolana bin û li ser piya bin heyanî ku armancê me bi cî bê. Gelek spas ji bo te yadê. Hêvîdar in ku armanca we pêk were, hûn bigihîjin armanca xwe. Em hêvîdar in înşallah wê armanca me pêk bê û em ê bigihîn wê rçikê û em ê tim û dayim em ê wê pêşketin a me bê wê ê xiyanetê bi ser nakevin. Tim û dayim ê go ê go riya rast dimeşîn wê ew ê bi ser keve. Xiyanet bin dikeve riya rast bi ser dikeve. Saet xweş. A te xweştir. Merheba tu çawa ye? Başim sağ ol. Navê te bixêr? Navê min Şêrîn, ji bajarê Amûdê. Hûn jî ji Amûdê hatine. Baş e, xuya ye ev grûp ji hemû ji Amûdê hatine. Ê me yê Amûdê. Baş e, îro we berê xwe daye pêşangeha Hîlala Zêrîn ku li dar xistiye li bajarê Qamişlo ji bo piştgiriya YPJ'ê. Hûn yanî wekî jinekî ji bo te YPJ tê çi weteyê? Wekî YPJ'ê em dibînin nîşana jina Kurd e. Em giş zanin di dinyayê de îro ku ê herî Deng dayê saya serê jina Kurd weke jina YPJ'ê em giş zanin ev 14 sal ev şerê Rojava ku ê herî yanî ku îro dinya pê zane weke jin xwe isbat kirî YPJ'ê. Cara yekemîn ez bim ya yekemîn ya duyemîn cêşê jin di dinyayê çêdibe jina Kurd e. Ji ber wilo jî em piştgiriya YPG'ê dikin ji xwe em dibînin wêneyê wan giş diyar dike û ev îstîbara çêbûyî giş resmê jina YPG'ê. Pirê wan jî hevalên me nî YPG'ê nî ku ê şehîd kene jiyana xwe ji bo doza jin dayî bi taybet jina. Dema mirov li wan wêneyan temaşe dike bi rastî mirov di vê wêneyê de çi dibîne? Em di vir de em weke Kurd em weke jina Kurd em isbat wicûda xwe dikin mesela em xwe tê dibînin di van şexsê van şehîdê me de van qehremanê me de van lehengê me de em giş dibînin her hevaleke me yê jina YPJ nîşanek serkeftinê ji me weke jina Kurd e û her jinek me YPJ şehîd dikeve dîrokek bi dû wê de heye û gerek em weke jinê Kurd em li di dû Doza jina YPG'ê de em gizanin û heta ana roja me nî îro jî hikûmeta demikî weke YPG'ê qebûl nake. Em jî em ê jî dawa doza jina YPG'ê bikin û em weke jinên Bakur Rojavayê Kurdistanê em ti carî dev ji vê dozê bernadin û ji ber ev wêneyana Giş hevalên me yê şehîd in û ji bo azadiya jinê şehîd ketin. Eger gotinek te hebe tu ji YPJ'ê re bêje, wê ew gotin çi be? Em serkeftinê ji wan dixwazin û em ti carî pişta wan bernadin. Heta em weke jin bigihên azadiya xwe. Gelek spas ji bo te. Merhaba çawa ye? Ser çava alo selam. Navê te bixêr? Bêrîvan Elî. Rûçava Bêrîvan, em dixwazin nerîna te jî bigirin li vê derê pêşangehê em rastî we hatin. Te jî wekî jinekî ciwan berê xwe dayî vê derê. Ez ê pêşîn vê bipirsim, bi rastî wekî jinek ciwan YPJ destpêkê ji bo te tê çi wateyê? Destpêkê de YPJ em pir nirx didin YPJ ji ber ku hêzeke jin xwe da isbatkirin di qadên îdeolojî de, siyasî de, hunerî de yanî di her demê de û her gav di vê şorişê de jin gav gav xwedî gavek pêşketîtir bû. Ji ber vê yekê xwedî yanî nirxin buha ne. Ji bo te YPJ xwedî nirxekî gelekî giran buha ye belê. Niha ji bo qebûlkirina statuya YPJ'ê têkoşînekî gelek mezin tê meşandin. Hem pêngavên bi vî rengî ku ji Rojavayê Kurdistanê dest pê kir niha bûye pêngavekî cîhanî. Her kes beşdarî vê pêngavê dibe û daxwaz dikin ku YPJ statuya wê bê qebûlkirin bê naskirin. Tu ji bo vê mijarê çi dibêjî? Wela em dibêjin wek me got destpêkê de di vê şorişê de gav bi gav ev şoriş yekemîn em bêjin riknekî wê esasî jin bû. Yanî em ê tekoşîna xwe berdewam bikin heta em bê em bêjin bigihên asta qebûlkirinê. Ji xwe zaten yanî qebûlkirina wan ji me re ew bi rastî ne pir giring e ji ber ku em xwe nas dikin bê çawa em xwedî tekoşînek pir mezin in. Xwedî nirx in gi me xwe ji dinyayê tevayê re îsbat kiriye. Belê. Niha ji bo ku hemî jin xwedî li keda YPJ'ê derkevin, te got YPJ xwedî nirxekî gelekî buha ye. Gelek bedel da di ber hemû jinên cîhanê de, di ber mirovahiyê giştî de jî. Niha ji bo ku jin xwedî li vê kedê derkevin, vê têkoşînê li kêlekî YPJ'ê dest bi dest têkoşîna xwe ya azadiyê dewam bikin, divê jin çi bikin? Ji xwe banga me destpêkê ji hemû jinê cîhanê re heye ku piştgirtiya YPJ'ê bikin. Hêza jin ya ku tim fedayî bû di her qadê de. Piranî giraniya kar li ser milê wê bû. Em van hemû jinê cîhanê dikin ku li hêza xwe, li kesayeta xwe, li nasnama xwe wekî jin xwedî derkevin û em tekoşîna xwe her berdewam bikin ta ku em ji dinyayê tevayê re îsbat bikin ku jin xwedî hêzek e, xwedî xwedî roleke pir mezin e. Rola yê wekî rola zilamê di vê gerdonî de. Herî dawî em ê vê jî bipirsin. Ji bo YPJ'ê gotinek te hebe tu bike ji YPJ'ê re wê çi gotin be? Bi rastî em wek me gomê tekoşîna xwe berdewam bikin. Em ê li pişta hêza xwe bin. Em ê piştgirtiya hêza xwe bikin. Him wek dibêjî ji alî moral dayînê de em hazir in bi çi awayî be em pişta hêza xwe bigirin. Em tekoşîna xwe berdewam bikin û serkeftinê dixwazin ji wan. Gelek spas ji bo te û serkeftin be bo te jî. Spas ser ser. Merheba tu çawa ye? Ez baş im. Sax be. Navê te bi xêr? Navê min Fatma Hesen. Ser çava Fatme. Niha em ê vê ji we bipirsin destpêkê armanca we ji vekirina vê pêşengehê çi ye? Çima we ev pêşangeh vekir? Armancê me ji vê pêşengê tedî em ji bo YPG û ji bo hemû jinan taybet lê ji bo YPG ji bo eskerên me tedî ew dewletê nih ê mueqet ê vê tiştî qebûl nake yanî taybet jin cihê xwe bigirin tedî Ê me û ê wan ne wek hev e yanî me vê em dikanin bêjin fealiyê jî yanî ji bo piştgirî YPG em bikin û tenê ne yanî ev ne kafî ye heger çi were xwestin ji bo YPG em ê bikin û yanî tirsik wan ji YPG tune ba yanî ê YPG dîrekin qebûl bikirane em dikanin heval Denîz ê Heleb mînak bînin. Demê heval Denîz êrîşî wan dike, beramberî wan disekinê, çar roja ber xwe didin heta ji ku bigihêjin wê keçikê. Heger tirsik vê hikûmetê ê mueqet ji YPC'ê re tune ba, ê YPC'ê ê cida bata qebûlkirin. Ji xwe yanî em kanin şerit Heleb jî bînin mînak, em tê de hazir bûn. Digot bila sed kes zilam warê me. Tenê jinek pîşê me nesekinê. Digot yanî ji ber dengê jina û tiştên wilo em naxwazin bibînin yanî. Belê ewana dibêjin em bi destê jinan bên kuştin em ê herin cehenimê. Wisa difikirin. Erê te dî taybent ê wan mêciyê wan pir ser dîn daye ol daye em kanin bêjin. Ji xwe misliman yanî tiştê ew dikin ev ne mislimantiyê heqîqî yanî em kanin dibêjin. Û ji ber wê jî yanî dibê em destê jina bên kuştin te dî dibê miftê cenetê yanî wê bi dest wan nekevê û yanî dibê em destê jina wan kuştin yanî ne baş e ji bo wan. Hêza jinê ditirsin helbet. Belê niha YPJ ji bo hemû jinên cîhanê bi rastî jî pêşkêş kir, bedel da û hemû mirovahî jî parast. Em dikarin vê bêjin û helbet mînakê vê yekê jî hene. Û ev li ser rûyê erdê eşkere yanî her kesî dît û bihîst jî. Niha ji bo xwedîderketina li YPJ'ê ji hemû jinan çi tê xwestin? Ne tenê Rojava, li seranserî cîhanê. Divê jin çi bikin, çi rolê bilîzin, çi pêşkêş bikin, ew jî çawa li kêlekê YPJ'ê bisekinin? Niha ji bo rolê jina û esasî te dî destpêkê me ev Tişt pêşkêş kir ji bo YPG û ji bo YPG hîs neke yanî tenê ew yanî şer giran da ser wan dimeşe û der ji bo YPG bizanibê hemû jin kêlek YPG ye û çi were xwestin ji bo YPG em ê bikin jî yanî em. Ti gavê xwe şûnda navêjin û ne tenê jinê Kurd yanî hemû jin û hemû yanî wek dibên hemû dewlet jî çavê xwe li YPC'ê ye. Em kanên mînakî YPC'ê bînin ê hemberî DAIŞ şer kirî şerê herî giran yanî jin bû dîsa YPC'ê bû. Niha herî dawî jî ji bo YPJ'ê gotinek te hebe yan jî em bêjin YPJ'ê bi gotinekî tu pênase bikî wê ew pênase çi be ew gotin çi be YPJ? Bi rastî jî YPJ hêzê jinê tê xuyakirin û yanî ne ji YPJ'ê ba û niha rewşê me ne wilo bû. Erê em quwetê xwe giştî yanî em ew dikin lê taybet yanî ji bo YPJ'ê, YPJ pir girîng e ji bo me. Yanî heger YPJ neba wê rolê jin nehana ba. Em gelek spas dikin ji bo we û serkeftinê dixwazin di kar û xebatê we de, çalakiyên we de. Sax be. Bînerên hêja YPJ ne tenê hêzeke leşkerî ye ku li Rojavayê Kurdistanê şer kir, lê belê ew hêzeke îdeolojî ye jî ku ji bo hemû jinan li ber xwe da, bedel da û têkoşî kir û heya niha jî têkoşîna xwe hê jî bê navber dewam dike. Hemû jin li tevahiya cîhanê jî YPJ ji bo xwe wekî nasname, hebûn û mîsogeriya mafên xwe yên jiyanê dibînin. Ji bona vê jî we bi me re guhdar û temaşe kir. Jinan ev yek gotin, Eger statuya YPJ neyê qebûlkirin, dê ew ti carî ranewestin. Girîngiya hebûna YPJ'ê û qebûlkirina statuya wê tiştekî sereke ye û li ser wê nîqaş nayên kirin. Ji bona vê jî divê bi lez YPJ û statuya wê bêye qebûlkirin û naskirin. Bi vî awayî jî em digihêjin dawiya xeleka xwe ya vê hefteyê. Heya hefteyekê din bi mijarekê nû ji bernameya Dengê Kolanan her şad bin.